Xalat te bûm da ba diyar kirin xwarinê hîn li vêrê çêdikin yan jî li mal hîn çêdikin û tînin. Wala me hindekê li vêrê çêkir hindekê li mal çêkirî. Çi cudahiyek heye di navbera xwarinê de ku li ser pela hîn çêdikin û li mal ser tabaxê kîşik tamtir e? Xwedê ser pela. Ser pela xweştir e. Û hîn li vêrê tu her çêdike yan kiç û bîk û ew çêdike? Wala hindek min a çêkir hindek bîkê a çêkirî. Nîviye wekî wî li nê wextê bitin birinca bi duyan diya sîrîdan diya bitewî. Li vêrê nebû min hindek çêkir û ya mayî ew hatê çêkirî. Hêdî naşne dawata, naşne taziya, bi cema ke tiştê tosa jî nebin. Êkca mirifê ku di nabînî nan ya sîtin. Ere Allah. Xotîn te bûm doba diyarkirin hewa çi çêkiriye? Wala me jî givişkê çêkirî û birinca çêkirî, birinca pinûka çêkirî, ofka çêkirî. Ew givişkin? Bele. Ev e jî birinca pinûke. Ev e jî birinca. Ev e jî ofke. Ev jî ofke ye. Zadekê tama û li ser pela hatiye çêkirin û hîn harîkariya wê dikin bo çêkirina xwarinê yan jî. Belê e. Belê. Hîn çend dilxweş in bi van seyranan? Wala gelek.